Miletên me yê Rojavayê Kurdistanê jî haziriya xwe kirin û li ser sînor bîn, hêviyê bîn heke tenaberîk çêbê, lê elhemdulillah ti tenaberiyê mezin çênebîn û îro menatiq gor melûmatên dîsa hatîn ji me re li ser sînor weda vedgerê tebîî û em wek Kurdên Rojava, wek Encûmena Kurdî, wek partî em amade ne di xizmetê de tişta bê xwestin em cahiz in xizmeta birayên xwe yên başûr bikin û xizmeta pêşmerge û xizmeta navê we yê pîroz bikin. Bi xwedî şuarê me û ihsasê me em pê ihsas dibin û pê elem dibin pê dêşin. Xwedî em hemî amade ne û cahiz in ji gê ey metleb re. Çi saeta telebe ji me bê xwestin bi ruhê me be, bi malê me be, bi zarokê me be em cahiz in jê re. Em dixwe yekê. Û ya dudê jî teban ev DAIŞ merûf e bi irhaba wê. Em Kurdê Rojava em misteed in her wextê dîfaê ber Kurdistana Başûr de bikin û Kurdistana Rojava de jî em Kurd hemî yek in. Em her wextê pêşmerge ne û em cahiz in em xwîna xwe dijîn ber vê axa Rojava û Başûr her tika de. Ez ji pêşmerga re dibêjim, ez tewandiya wan dikim, ez yekî emê min ji 57 ve karê me ev karê hizbî ye û em hîn ser ti rêya nexêrîne û rêya rast ev e û ez miseed im. Ha niha min rêkir mêrê. Xetera DAIŞ ser însaniyetê hemiyê he, taybet ser Kurdan û he. Hîviya me û emela me di pêşmerge de xurt he. Û hîviya me jî ji miletê me newin xirandin gotinin vala, newin xirandin tiştin pûçek. Yê me nisbet me Kurdin Sûrî herekeke me siyasî heye. Em hemî guhdar bin qerara xwe siyasî. Bila gotina me hemiya yek bê, bila biryara me yek bê û xwîna me hemî ji ber Kurdistanê erzan e û tişta lazim bê di xizmetê de bê miletê Kurdê Sûrî hemî ti cara xweş zehmetiya ye û xizmeta Kurdistanê nede alîkî. Em hîvîne miletê me hemî vê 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 baweriyê de bê, vê qenaetê de bê. Em hîvîne miletê me hemî dora hereka xwe siyasî bê kom, qerara hereka siyasî çi bê hemî iltîzamê bê.